Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'du. Hindîke tewhîda Rabbil alemin Celle Celaluhu ya wacibe ser me hemiya. Em xwe tê de şehreza bikîn. Çunkî esbabê reîsî yê daxilbîna me bo behişta Rabbil alemînî divêt em însanêt muwehhîd bîn. Muwehhid çi ye? Tewhîd çi ye? Îfradullahi tebareke ve teala bil îbade. Yanî êktaperestiya Rebbil alemînê di kirina îbadetî de. Tewhîd ew e hemî corê di îbadetî bo Rebbil alemînî bin. Tirs, dua, hewarkirin, xweparastin, serjêkirina heywanî hemî corê di îbadetî divêt bo Rebbil alemînî bin celle celaluhu. Her însanekê corek ji corê di îbadetî bo xeyrê Rebbil alemînî bikit, Hingê ev însanek neyê muwehhed e. Ev henê mu'redî cehennema Rebbil Alemîn ye. Eger evê henê li ser vê şirkê bimirit, evê henê dê muebbed û muxelled bit di cehnemê de. Û hatina Pêxembera eleyhîmusselatu wesselam hemî ji ber çi bî? Ji ber tewhîdê bî. Wema erselna min resûlîn îlla nûhî îleyhî ennehu la îlahe îlla ene fe'budûn. Xwedê Teala dibêje Celle Celaluhu, Nîne min pêxember firê kirîn, yanî min ne firê kirine îlla min êd firê kirîn, ennehu la îlahe. Ku ewana gote milletêd xwe, qewmê xwe la îlahe yanî la me'bûde biheqqin îllallah. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got ya qewmî qûlû la îlahe îllallah tuflîhû. Divêt em hemî el tewhîda Rebbil Alemînê bizivirin û xwe şirkê dîr bikin, bibine mirovêd muwehhid. Çunkî însanê muwehhid eger hindek guneh ji hebin yêt kebaîr, înşaEllahu Teala îma bi rehmeta Rebbil Alemînî yan bi şefaeta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam yan ji dê sizayê xwe beramberî gunehêt xwe wergirt, dûmahîka wî mealê wî her bo behişta Rebbil Alemînî ye. Bes eger însan ne muwehhid bit evê henê gelek xetar e ser evî însanî. Teb'en Her kesekê ser tewhîdê mir înşaEllahu Teala bo behiştê ye. Uthman ibn Affan radiyallahu tebareke ve teala anhu dibêjit, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Men mate. Her kesekê bimirit ve huwe ye'lemu û bizanit ennehu la ilahe illallah dexelel cenne. Bizanit bi ilm û yeqîn. Ev ji êkê şertê la ilahe illallah e. La ilahe illallah şertê tene. Lazim e ev şertê la ilahe illallah li dev me hemiya hebin. Got her kesekê bimirit û ew bizanit. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Her kesekê bimirit û ew bizanit çi îlahê bi heq nînin. Îlleh Allah e subhanehu ve teala dê daxilî behişta Rebbil Alemînî bit. Her wesa Ebî Hureyre dibêjit, Xwedê Teala jê razî bit, got, Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got, Eşhedû en la îlahe îllallah. Yanî ez şehedekiyê dim bi ezmanê xwe û bi dilê xwe ez baweriyê bi Xwedê Teala tînim ku çi îlahê îlahê bi heq nînim perestin bo bête kirinê, we ennî Resûlullah. Û ez jik hinartiyê Rebbil Alemînî me, la yelqallahe bihima ebdun geyre şak, Kîn fîhîma îlla dexelel cenne. Nîne ebdek bi van herduka bigihete Xwedê Teala yanî ser vê çendê bimirit. Ser tewhîda Rebbil Alemînî îlleh Rebbil Alemîn tebareke ve teala dê ew însanî daxilî biheştê kit. Her wesa Ubadê kurê Samitî dibêjit, Pêxemberî got Pêxemberî got aleyhîsselatu wesselam men şehîde en la îlahe îllallah yê şehedekiyê bidit. Ev hemî fedlê tewhîdê ye. La ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah harramallahu aleyhin nar. Xwedê Teala dê agirê cehennemê li ser vî heram kir. Tewhîda Rebbil Alemînî gelek muhîm e. Em bizanin tewhîda uluhî, tewhîda rubûbî û tewhîda esma û sîfat. Em dua ji Xwedê Teala dikin Rebbil Alemîn Ezze ve Cel me ser tewhîdê bimirînit, her wesa me şirkê dîr bikit. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.